هجمارک پارێزەرên ser bi baroya Mêrdînê ji bo mexdûrên lehiya Wanê helmeta alîkariyê dan dest pê kirin. Alîkariya ku ji mal û marketan tê kom kirin, li avahiya baroyê bi hevkariya parêzeran tê pakêtkirin û ji bo mexdûrên lehiya Wanê tê rêkirin. Cihgira serokê baroya Mêrdînê Rûşen Bîngil Bînbaş got, welatiyên Wanê mal û ajalên xwe ji dest dan û mexdûr bûn. Wan jî xwest ku di rewşeke wiha giran de mexdûran bi tenê nehêlin. Van halkının acısını yürekten paylaşıyoruz. ام خواکی شریک و ایشا گله وانت بینین. ام واکی بارویا مردینه ده هر پشتگیری وانا کین. پروژانه کود چارچوبه حلمت و آلیکاریان da ام جبو مختوران پیدویان کم دکم. Bölge olarak yaşanan doğal afetlerde Parêzeran dan zanîn ji roja ku lehiyê li Wanê dayê û pê de, wan bi rayadarên baroya Wanê re pêwendî danîne û dest bi alîkariyê kirine. Parêzeran gotin ku ji Wanê lîsteya pêdiviyan hat û di lîsteyê de pêdivî bi cilûberk, xarin, firax û pêdiviyên zarokan hebûye û wan jî ew kelûper berhev kirine. Parêzeran gotin ku ne tenê ji bo Wanê, ew hewl didin alîkariyê ji bo hemû mexdûrên afatên wekî şewata daristanan, erteş û lehiyan re rêkin. ام جي لفر حاضر ما خواست كدك مجي تدبي شخو ولات يمني قال لي ما يعني وك خوتي براتيك ما هي لوي هاوي ام جي خوازن كدك ما دوي كامبانيا تشي بام خوازن اليكاريا وان بكن ما جي وك بارويا ميرديني حواله مي ايكوربر بريار كو هاستندن و حواله رحميه رغوتن اگر كو اليكاريا كبه هونجي herkes bira gori kada خودش کی تخی نقيت ما عليك كوم كرن عليك امو حواله ما kampanya dest bekirdi nava civakid nava havale xo me bela kirin yani me tur de zaten da xuyane da xuya dikir çi jwan lazım me مدلوانا لناری لگور احتیاجوان me تشکم کرد. ما فهم کردن نواه حواله خود sadece sosyal medyaya Instagram'ı ما sadece parve kirin geri tişteki naya urxasi ve modeste xo bin xebin kavırda. Di serê meha tebağê de di nava çar rojan de du caran lehî li herêma Wanê rabû û bandor li navçeyên Elbak, Bêgirî, Çildêran, Qelqelî, Peyzava û hin navçeyên navendî kir. Gelek avahî hilweşiyan, avê dabin mal, kargeh û govan. Ajal mirar bûn. Zirar gihişt zeviyên cotkaran. Welatî dixwazin herêmê ku ji lehiyê zirar dîtîne wekî herêmên afatê bên ragihandin û deynên wan yên banqeyan bên paşxistin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Mêrdîn.